Ha pir eşkereyê me berê jî digotiye hê ketina Tirkî bi vî şiklê hanê erdê xaka Sûrî û mentiqa Rojava mentiqa di bin destê vê mentiqa hanê ge ge bakurê Sûriye eva bi tevayî me nerxandî wek dagirkeriyek eşkere Tirkî dike. Hîna jî em xwedanê wê nerîna hanê ne û li hember dagirkerekî helwest wê çawa be em wê baş zanin. Em ê vê qebûl nakin û qasî îmkanê xwe jî em ê li hember wê bidin sekinandin. Niha ji têge xuya dike hinek tewafuqatê herêmî çi jî ê navnetewî çêbûne ji bo di hundirê wê de hinek hereketek Tirka jî vî şiklê hanê tê çêkirin. Em dîsa jî xwedan wê helwesta xwe ne em vê dagirkerî hesab dikin em qebûl nakin têkevin mentîqa me de qasî îmkanê me û derfetê me hebe em em ê li ber xwe bidin em ê nehêlin ev biçi serî. Lê li kêlek vî hawî jî em dixwazin wê jî eşkere bikin ke ev destwerdana Tirkî di hundirê Sûrî de ne tenê li hember Kurda ye. Êdî mesela Kurdî ji xwe re wek gerekçakê dibîne, wek muberirekî dibîne ji bo dest werdanê di hundirê Sûrî tevayî bike. Çi di hêla Babêrê di riya eleqetê xwe bi Cefeşê çêbike, çi jî eleqetê xwe bi ev ketîbên û fesîlên îslamî din êge êdî dişkin li hundirê Helebê bike. Ji ber wî hawî ketina Tirkî bi vî şiklê hanê hundirê Sûrî de ne perçakî çareseriyê yî tu carî em lê nanerin tersî wê eşkere jî xuya dike ke ji bo ji nuh de mişkile çêkirine. Niha em di ragihandinê de eşkere elan kirin rayedarên Emerîkî elana wî hawî kirin. Ancak tu xeberê me ji vê meseleta hanê şexsî eleqel xeberê me jê tune ye. Lê nuqte ne hene di vir de. Bi vê destwerdana hanê, bi vî şiklê hanê Tirkî ketina wê merfûd e, eva yek di du tim jî berê em xwedan helwestek wiha ne. Em naxwazin bi Tirkî re têkevin şerekî de tu carî dijminayetiyê bi gelê Tirkî bi tevayîr bikin û heta bi hikûmeta Tirkî re bikin û berê gelek muhawelê me çêbûn jî ji bo ge pêwendiyek hinekî bi rehetî hinekî bê şer ortama Tirkî çêbibe lê israra vê hikûmeta hanê ser şer dihêle em helwestek warê bisînin. Bi xwe wê mesajekê ji bo wekî dijî dibînin mesajek werê gelek alî diçe. Yani her kes li gorî xwe wê mesajê fehm dike. Muheqeq em jî ji bo xwe wê mesajê hinekî fehm dikin. Em jî dibêjin heger rastî gavek werê hebe ji bo hêzên Sûriyeyê Demokratîk jî wê pir baş bikeve.